Kurd di qonaxek pir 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 dijwar de îro em dijîn. Nîzamê Beşar el Esed bi bi ruxandina wî em tev di kêfxweş in û em ê kêfxweş bin kî dewsayî bigire. Lê gerek em tekez bikin ser aliyên siyasî, partî, îdara zatî û meclisa wetenî. Divê bi xwe bikin yek. Lê belê di vê qonaxê de gerek bibin yek helwest, yek lay. Ji ber em bibin binerin îro Colanî, wî ew bûyî rêvebirê yekem, ew wî hikûmet danî, ew wezîra datîne, ew Sûrî bi rê ve dibe wek Beşar Esed û do. Yanî rola wî a yekem e û kesekî li dora xwe nabîne. Hevalê xwe tev dikirine wezîr û tev dikirine reîs û zera û tev û tev û tev wî Sûrî îstîlam kir. Ji bo pirsa Kurd îro em di qonaxek pir pir dijwar de ne. Îro em pêwistî kes in vê neqşeyê bixwînin. Bi bi zanebûn bixwînin û derbasî vê mijarê bibin. Ji ber mijar pir pir xeter e, pir. Ez jî di baweriya min jî wek kesayetî projeyek ji me re heye lê wê ne ser sifrak zêr be. Yanî gihûn em kurd xwe neherikînin bi zanebûn ber bi vê projeyê nerin wê ji dest me here. Erê em tê de ne, di baweriya min de em tê de ne û bi xurtî wê wê piştgiriya me bikin. Lê tê xwestin ji milet ne ji layên siyasî bi rola xwe rabin. Îro roja me ye, roja milet e.